Eva teqrîben 16 sala ez ser vî oşî şûl dikim. Oşê tehîna piro Îsê ye. Em ovê şûl dikeyn. Şûlê me hemî şûlê me ser ovê ye. Û wekê dî kunciya em tînîn ji menteqa Kurdistanê bohra pitirê ji devera Amêdiyê tînîn. Ji Nehleyê tînîn, ji ser dikan tînîn, ji menteqa Kurdî tînîn em. Em kunciya ecnebî em naçînin, na şûl pêkeyn. Û şûlê me hemî ser ovê ye. Tehîna me tête firotin li bajêrê Amêdiyê û li Mesîfî û Duhokê, Zaxo, Diyana heta derve çîtin û xelkek yanî yê jê roziye heta nû. Ava me ji Sîlavê têtin, ji Rîbarê Amêdiyê têtin, ji Kaniyê di Zalal têtin. Ev ava ji Sîlavê bo me tête vêrê û tête vê wextê me ev kûtele çêkirî. Em kar dikeyn ji qonaxa êkê aşî pê dideyne şûlî. Aşê di me yê di avê ne, ne yê di kerhevê ne. Teqrîben ev kûtele 12 mêtro yo bilind e û me yê teyn di bin de pere û dûlab e û şey e û bindike û ew aşî pê dizivirîn. Em şûlî pê dikeyn bes avê û çi şûlê dî me nînin. Yanî bes şûlê me hemî bi ser avê ye. Çimku tehîn baştir e yo avê ji ya kerhevê. Avê nasujît, ya kerhevê disujîtin. Yo yo avê hemî gava yo yo germ nabîtin. Yo kerhebê germ dibîtin. Yanî heke saetekê şûl ket tehîna kerhebê germ dibît ew tehînê sujîtin. Yo avê nasujîtin. Û eve şûl berî nû ke bav û bopîrêt me her şûlê avê yê kirî û şûlê aşa wisa yê kirî. Yanî miletê me yê hatiye pê xidan kirin aşêt avê çi berî nû ke kerheb nebû teknolojiya nebûn. Eva me kuncî dixwe înon me dikîne parçe teqrîben herêk 25 kîlo e û em dikeyne tovê de bo maweyek teqrîben rojekê heta du roja de tovê de nerm bibin. Wextê nerm bûn dê înîne derve dê şûn. Wextê em şûn piştîngî dê beyn qutîn û dê keyne tove xê de û wextê me keyne tove xê de dê sivî çite binî dê kuncî bi ser kevît û dê piştîngî şirîn keyn dê beyne qelondinê. Em dikeyne nava kîsa de teqrîben herekî 25 kîloyê dikeyne. Do bi nimiyên do bi me spêdeya ku em tînîn ev derve do destxweş bin. Hema dê dorî deynê dê her keşî nîne derve wextê em çûn jî do destxweş bin. Û wekê dijî em yê xelkekê dijî tînên kuncî felihê me tîn te dev xwe dev me em bû dikeyne tehîn. Dê novê to ser nivîsîn dê keyne di birkê de û dê girê deyn do xelet nebîn. Wextê em tînîne derve kuncî wo jî bû çê dikin keyne tehîn do xelet nebîn bû me gelek destxweştir e hûsa û paqijtê lê têtin. Ew jî xelkek dê bi xwe înîtin meselen her yek konê çend kîloyekê dê înîne vêrê dê novê to ser gînî ko nivîsîn û dê donîne wêrê û piştî moweyeka kengî gehişte wo siro gehiştê dê bû keyne ovê do qutîn û ben keyne tehîn û dihên bi xwe bene ben. Telefonê to keyn dê bene. Me kuncikî ne tovê do piştî roja duwê siyê konê em keyî tînîne derve em nerin bûyn lênîne derve li vêrê dê şûyn dê ovê lê keyn heker oxek tiştek gel bîtin dê hêta şîştin û dê li vêrê poqiş keyn boş ovê lê keyn. Piştî hingî dê doyna vêrê dê beyna qutonê. Eva kuncî xwe wextê me şiştîn, me îno dibeyne qutonê. Dibey keyne mokîna qutonê. Piştî me şiştî û me îno jûr ve û me îno quto, eva di vêrê de me dem qutîn spî dikeyn. Wextê me spî kirî ha eva me hûso diqutî tin sivyo digel kuncî yo spî bûy bes sivyo wê yo me digel. Em dê çawa sivyê jê girîn. Dikeyne di ovexê de. Eve birke wesot sîrin nanî do kuncî bi ser kevî sivî bi çîte dibinî do û eyoro me jî hêk e nanî qiyosê me hêk e heke hêk bi ser kev ew yo dirist e heke hêk çû xorê ew yo xelet e birko me e dê nû ke bikeyne tê do dê zonîn konê do kuncîyo me bi ser kevît û dê ser ro keyn û dê şûlê xwe keyn. Wextê me kuncî li qutoyn û li wê rê dê înîn nûka dê çawa kuncîye em ji sivîyê girî. Me kê net ova xê do, ova xêyo me geleko sîr e teqrîben eyaro me ev hêke ye, hêkê dê key net birkê do heke bi ser keft yo dirist e, heke bi ser nekeft jî birko me manewê yo xelet e yo ser keft yo dirist e, birko xê yo dirist e. Kuncîyo me sofî bû, sivî digel nemo, spî bû û poqiş bû. Me sivî hemî dê çîte xorê. Bû moweyê teqrîben 10 deqa em têlîne di ovê de heto ku do ser bigîn sivî bi çîte xorê û dê kunco xwe ser ro keyn, dê keyne di vêrê de dê beyn şirîn keyn. Piştî ji vê em xilas bûyn dê beyn ovê lê keyn, ovo şirîn û poqiş dê lê keyn û dê beyn pişingî beyne qelandinê. Mûçe bo mûçe. Belê. Ew kuncî ne. Ew kuncî ne. Xelkê me yanî gelek buhropitirê ser kuncê xumolî dikirîtin. Yo dîtir mînî kevin dibîtin ti mexzeno ve û heto tê tevê rutubet girîtin. Ew teqrîben bo xelkê yo nexweş e û erzantir e bes yo xweş nîne. Tehîna xumolî her tiştê xumolî bît gelek boştir e şiyodî. Heto hêka, heto birincî. Yanî her tiştê xumolî bît gelek boştir e şiyê ecnebî. Yo me li vêrê xumolî ye. Em kunciyo li vêrê heke ez nekirim yê diyê xumolî nekirît felahê me şûl naket. Cûtyorê me şûl naket. Em kunciyo wî buhayekê boş dikirîn heta ku bi şêt şûl ketin. Yanî em jî wê wê deyînin keyne tehîn û xelkekê me jî boripitirê rexbet yo li ser tehînê hey û tehîna xumolî. Wextê me bir koyînoyne derve ew kuncî yo sîr e. Me divêt em hindek ovê lê keyn do şirîn bibîtin. Heke dê mînî sîr tehîn dê yo sîr bîtin. Vêca em tînine vêrê ova paqij dê lê keyn do şirîn bibîtin û xilas bibîtin şima. Eh. Li vêrê dê ha ve ova dê lê keyn û dê nû ke lê ketin. Ovê lê ke ha ew ov dê lê keyn teqrîben çend teneke ku dê lê keyn û dê şirîn bîtin. Ew kuncî ew me şirîn kirî, me qutoy û ew me ewilî ovê ket birkê do nerm bûy û piştî hingî me şîştî û me birî kiret ova xê do û me îno şirîn kir û nûke me îno geşte qelondinê. Eva firniya me îno gehonde qelondinê, ji qelondinê me kuncî hinge dît pêş şovêt ku me kuncî hovê te firnê li be ogirî dê hête qelondin û dê ew kuncî teqrîben 40 deqe ku dê mîn te di firnê do heta diqeliyêtin. Piştî dê sol dikeyne wêre dê beyne hezozê dê li muxil û bêjînko keyn û dê pişîngî çite oşî. Em li mangî 10 dest bi karî dikeyn, şûlê xwe dikeyn û heta heyva 5. Em şûl dikeyn di vêrê de rojane teqrîben em 350 heta 400 kîloyê em tînîne deve întacê me. Kargeha me em şûl dikeyn li vêrê me şeş amilê teyn. Ew jî xelkê me ne û xelkê Kurdistana Rojava ne digel me şûl dikin kar dikin ev e 4-5 saleke digel min û em dara tînîn ji devera xwe dikirîn. Ev em dara diqelînin kuncê xwe hemî bi agirî ye ya me. Em li vêrê şûl dikeyn û şûlekê baş e û elhemdulillah û spasî hemî dikin. Gelek baş e heta nûke tenduristî Seha Duhokê yanî gelek ji me razî ne û ya Amêdiyê jî razî ne elhemdulillah û çi îşkal me nîne no reqema sehê me yo îcaze me ya heye û destgîrî me ya heye ji layê sehê ve û baş e elhemdulillah heta yanî cihetê di bilind jî tehîna me diben. Ev wextê me ji firnê îno derve 40 deqe koma et firnê do ew kunciyota qalondin piştîngî me îno derve ji firnê me kire vêrê do sor bibîtin teqrîben bû moyê 20 deqe ko wisa dê sor bîtin vêrê wextê sor bû ev kunce dê ben keyne muxil û bêjîngo keyn do poqiş bît û be ponkê dê deyne boy û do ew sivî û ew poqiş bibîtin kuncî dirist bibîtin do pişt beyne oş. Wextê me kunciyê ji firnê îno nedeve di germ bûn me keyne vê sor bûn. Bû moye teqrîben 20 deqe ko çorêkekê. Piştî hingî me înon me keyne hezozê muxil û bêjîng in em muxil û bêjîng got keyn. Eve poqiş diketin. Dete boy jî li muxilê jî diket û li serodê jî diketin. Hê a eve siviye ji bin de keft eve hemî poqişkê ji bin hote derve û eve ponkê do boy ev gilêşa hemî ji nav derkeft û ew yo di jî ew ê ser do jî çûtanakey di wêrê hemî poqiş kir ponkê lê de hemî sofî bû ev kunce hanûke geleko poqije sofî bû çi nemot gel û. Tehîna me li vêrê tête, xelkekê me ji derve têtin, yanî tehîna me gelek dibetin yo dibete dervey welatî. Dibete Astralya, Emrîka, Kanada, Swêd, Norwêc. Tehîna me yanî gelek çîte wêrê. Xelkek gelek yanî ew ê diya li ser rexbeta ser tehîna Şêfro Îsê heye. Em be nav û bang em kunca ji Kurdistanê dikirîn, kunca xwemalî dikirîn. Em nayînîn ya ecnebî û em bi agirî diqelînîn, be pela û em bi avê têrîn, nasijît. Yanî ji ber hindê em karekê baş tê de şûl dikeyn, em xwe tê de şûl dikeyn. Em tezwîrê nakeyn, zeytê nakeyne nav de. Tezwîr me nîne. Ema me kargeha me çawa ye, em wisa şûl dikeyn. Ew kuncê eva me li mixil û bêjînga kirî û ewa me paqij kirî, dê nûke veyne aşî, dê keyne tehîn. Ev ew kuncî bû nevên me li mixil û bêjînga kirîn û paqij bûn, dê nûke keyne aşî û dê aş kete tehîn û dê hête xwarê û ev ewê tehînê dê nûke bînîn û dê xwîn û înşallah. Ew kuncît me behcet kir û me gelek zehmet vê re birî û heta nûke em geştîne vê qonaxa dimahîkê ku dê çawa bîte tehîn. Me înan me kirine aşî û ew kuncît vê re do têne xwarê çîte aşî. Bin berî têrî tên û tête vêrê ev tehîne jê derket. Oşê me pêk têtin çend tişte got. Eve dibêjine vê dûlob e, eve dûlob e û eve xizînkowî ye, eve dibêjinê teq teq, eve dibêjine şînik. Şûlê vî dorî çep, evî dorî donî tînî te xwarê. Oş çend zivrî tin dê têro xwe dorî donînî te xwarê, kuncoyîn te xwarê. Donîn dê donê te xwarê, yanî kuncî hê nexwarê. Şûlê wî dorî ew e ku çend xweş bizivirît dê têro xwîn te xwarê, hêdî bizivirît dê têro xwîn te xwarê. Ev bere jî yê xas e, hemî yê taybet e, hemî edonîn ev bere. Li Obûkê ye hey, li ber Oşê ye hey, nav devera Rêkonyo ye hey. Ev bere yê zehmet e heta bi lev me dikevîtin, em çêdikeyn. Ne ku berekê wekî berê Tirkiye hema yê çîmontoya deynîn, ev berê me yê xas e. Berê Oşê Ovêd xas e, ne wekî yê Kerhebê ne. Û li bin de bist ew, şey ew û binke ew û va tişta pêk têtin, ti vê ya li ser zivirîtin oş û pêk têt ji van tiştan. Saetê toneke tijî dibî teqrîben saetek û çarêkek û 18 kîlo, 17 kîlo heta 20 kîloyê saetek û çarêkek û saetekê em tînîne xwe. Sir'eta wî hind e, yanî quweta wî hind e. Em şên bi sir'e bînîne xwe yanî pitir. Bes tehîn ya law nabî. Eke ez şêm nîv saetê tonekeyê tijî kem 20 kîloyê bînime xwe. Bes tehîn ya rohin nabî dê ya tîr bît nayê te xwarin. Be aw îş deket, avê şûr diket, kar diketin û av lê didetin ji binî. Teqrîben aveke bi quwet me ya heye û me behsê kûtelê kir, teqrîben 12 13 metre yo bilind e heta ku zextê lê ket şûr diket. Me av nîne, ava me çîte bîstana me av nîne ku em şûrkeyn û firniyê jî germ e, em neşên şûrkeyn ji be germê be qelandinê. Havînê em neşên şûr bikeyn, ava me çîte bîstana me av nîne û germ e jî li ber firniyê em qelînîn û zehmet e gelek germ e û kuncî jî yo nî nîne. Me divêt kuncî extê felhde dikevît em wê bînîn bihêrîn û şûr bikeyn bikeyne tehîn. Heta teqrîben şeyva 10 derdikevît em şûr dikeyn heta êkî pênc. Tehîn geleka baş e, yanî însanî bi quwetê xît xwarineka desel e, bo kristûlê baş e, fikra mirovî pê zêde diket, bo piştê gelek baş e. Na na be çi ziyan tehînê de nînin, heta du sala jî mînî, sê sala jî mînî xirab nabî tehîn. Be rengî tehînê ew sermet mînîtin, eger me zêde qeland dê sor bît, heger em pîçek biqelînîn dê spî derkevît. Eger em hez keyn dê tîr keyn, hez keyn jî dê ruhûn keyn. Ew sermet mî, eger me pê oşî bilind kir dê tîr bîtin, eger em danîn dê ruhûn bît. Ew ser me dimînît, em derecê bideynê. Ez gelek mişe tême Amêdiyê û çend esotî me bo min bo hevala me tehîn mişeya birî gel xwe. Evî alema pêrazî ye û tehîneke xweş e. Ne bes em, xelkê me yê deverê menteqa Zaxo, Edidî me hevalê tên hemî medh û wesfê pê gelek can dikin. Tehîneke gelek baş e û şûlekê paqiş yê baş tê de tête kirin û daxwaziya serkeftinê bo dikin. Em ê gelek caran erê tebî çend em hatîn me tehîna li gel xwe birî. Bo hevala jî û hemî pê razî bûn û methê wê tehînê kirî. Çend em têne we jî dê daxwaziyê ji me kin tu xwe dê tehînê ji bîr nekey. Erê wela îcar tehîneka gelek baş e û ku bêjin xwedanê wê gelekê safiye û şûlekî gelekê westiyan pê ve westiyaneke mezin pê ve dibetin. Do ev tehîne bo gehîte xelkê bêjin şiklekê gelekê can çi gozinde û tiştê de nebin. Tehîna wî tehîneke taybet e yanî li menteqê. Ji ber çi? Çimkî îtîmada wî ser kunciyet menteqê ye. Kunciyet menteqê nebin nayînîtin û piştî hingî ev oşe ovê şûl diketin û ogirî diqelînin berodiyê do yanî tameke taybet jê têt ya ser berovê û ogirî. Û hingî me bîr e yanî teqrîben ev e 16 17 sal e Silêman vî şûlî dike şûlê wî gelekî baş e û yê saxlem e. Ez xwe jî êkim ji bo hesol kunciyê dixwit în me vî oşê çimkî oşekê gelekê yê pêgût ye. Rojane yanî xona me xoseten menteqa Amêdiyê yanî tehîn lazim e her gel sifrê bîtin, sifrodanayê bîtin. Heke tehîn gel nebîtin yanî em di îlo de tehînê heye danîn çim tehîn tevî her gel sifrê bîtin. Heta li xaric jî yanî ev ê tênê bo dewleta mirovê me ne li wêrê. Yanî nûvê wê çûyt bene xoric. Em vêrê tehînê dikeyne kîlo kîlo. Em kîloyê difirûşîn. Ev dûlke ne, ha ev dûlkê di me ne. Em eva kîloyek çîtê. Evî em dideyne bi 10,000 dînaran. Lez çimku kunca me ya menteqeyê ye, ya Kurdistanê ye, ya Xomalî ye. Eve he anûke eve evî em dideyne bi 10,000 dînaran sîkê de. Û em firûşîn deyne xelkê xwe. Li devera Amêdiyê û li Kurdistanê û heta derveyî welatî jî çîtin. Yanî em ne ku biçîn tehînê jî ji dewleteke dî bînîn, an ji Tirka, an ji Îranê, an ji Misrê bînîn. Eve ya me întacê me yê navxweyî ye. Yanî bav û bapîrên me wisa yê şûl kirî. Hema me jê dest pê kir û şûlî. Ev oş e min ê şûl kirî teqrîben eve 16 sal e ez ser şûl dikim. Berî me Îsê Delal aqildarê mîr û hukima bû. Teqrîben berî 450 sal e. Navê vî oşê hebû ew he dayra atarê Dihûkê ya pê vekirî û rifqa we jê pê ve û cihê heykelê wî jê li wêrê û oşê wî kûtela wî ya dirist e ya amade ye.